Rastî destpêkê ez ê spasiyek germ ji nivîskar Îdrîs Omer pêşkêş bikim ku beriya vê pirtûka xwe bi navê Kurd û Terorîzmê lêkolînekî giring ji ji me re, ji milet re, ji miletê Kurd taybet re, ji kesên wê ê vê lêkolînê di pêşerojê de bixwîne. Rastî tişekî cihê rêzê ye lê bawer im ew jî dibe bingehek ku xwendin li ser vê diyardeya terorîzmê bê kirin demên pêş de. Ji ber behsa gelek xala kiribû, babeta kiribû, çi çawaniya avakirina terorîzmê bi çi rengî cihê xwe girt di nav cîvakên me yê Rojhilat Navînî li ser heman cudabûnên wan û netewên wan a. Û bi rastî jî jî ev terorîzm yek ji cureyê xwe yê navdar cureya olî ye lê yê bîrdozî jî di heman girîngiyê de divê em li ser wê jî rawestin demên pêş de. Lêkolîn bêtir bê kirin. Bi xwe jî jî min di pirtûka xwe Evîn Hebûn û Hebûn Zanîne min beşekî giring da, giringiyek da mijara îslama siyasî û rola rêxistinên teror di nezanîkirina cîvakê û her wiha destê rejîmên gelemperatî bi avakirina rêxistinên terorîzmî. Çi bi rengê olî, çi bi rengên cûmî ya taîfî yan bi rengê çepê radîkalî niha em bêjin cihê xwe hatiye Rojavayê Kurdistanê girtî. Ev yeka jî dibe piştgiriyek helbet lêkolîna a ku mamosta Îdrîs Omer pêşkêş kiriye dibe bingehek ku mirov li ser xwendinên din berdewam bike û lê jî zêde bike. Bi rastî jî behsa mijarên olî kiribû rola ola bi çêkirinê terorê û dema ol bê bikaranîn bi awayekî siyasî. Helbet niha jî jî tiştê ku mirov bêtir guman dike terorîzma olî yê îslamî bêtir wê berferehtir bibe bi taybet dema ku Amerîka pejirand tevgereke wek Taliban hîro cîgir bibe di Afganistanê de ev jî jî wê rê şayik bike ji rêxistinên terorist li çi li Rojhilata Navîn çi li Rojhilata Dûr. Bi rastî jî jî tê wateyê ku terorîzm vê projeyê her berdewam e û heta ku ew rejîmên gelemperatî yên şumûlî çi li Sûriyê, çi li Iraqê, çi li deverên Rojhilata Navîn ewna heta ku bimînin tê wateyê wê kerta DAIŞ wê bê nûkirin û em bêjin wê vê meselê bê aktîvîkirin. Û helbet jî tiştekî giring e min xwest mamosta Îdrîs Omer bîne ziman ku tiştekî din nexwandîbûna milet zahîra em bêjin nezanîtiyê îro şagirt îro ciwan dema bê xwendin bin dema bê kar bin valahiyek çêdibe ew valahiya mesela terorîzmê xurtir dike û çalaktir dike. Zor spas ji bo we û ji bo mamosta Îdrîs Omer.